Nezîr Tunç, Doğru Haber, Ey Trump, tu yê mexlûb bibî û biçî cehennemê. Weka tê zanîn sê roj berê, Serokê Koma Çeteya Îşxalkera Siyonîst Netanyahu bi sermiyanê xwe yê Trump re hevdîtinek pêk anîbû. Piştî hevdîtinê Trump bi kurtasî ev beyan dabû. Netanyahu serokekî baş e û tiştên pir baş kiriye. Em ê li Xezeyê paqijiya qewmî bikin yanî em ê xelkê ji vê derê derxînin û em ê xwedî li Xezeyê derkevin. Misir û Urdun nexwazin jî wê xelkê Xezeyê qebûl bikin ku biçin van welatan. Beriya her tiştî, divê bê zanîn ku ev gotinên bêperwa yê rêberê şeytanê mezin ê dîn û serzer, encama bêçaretî û zîlleta serokê welatê misliman ên şanzdeh mehan e. Ger hûn bala xwe bidinê, Trump bi tu rêberên ku xelkê wan welatên misliman ên îdare dikin weka însanekî nahesibandiye. Ji bo vê yekê jî Netanyahu qesabê Xezzeyê, sûcdarê qirkirinê û qatilê nêzî 100,000 mislimanan wek rêberekî başê Îsraîlê ku aşîtiyê dixwaze, da nîşandan. Bi van beyan û şîroveyên xwe bi rastî henek û heqaret li alema Îslamê kir. Qîma xwe bi vê yekê jî neanî û got, Em ê Xezzeyê bi dest bixin, bikin bin kontrola xwe. Her wiha îfade kir, ew ê xelkê Xezzeyê ji Xezzeyê derxînin û bi zordestiyê xelkê Xezzeyê ji welatê wan derxînin. Yanî şeytanê serzer wiha dibêje, Em wek Amerîkayê tiştên ku siyonîstên îşxalker digel hemû destega me nikare bikin, em ê Xezzeyê bikin bin kontrola xwe û bi ser bikevin. Belê, rewşa lîderên welatên ku xelkê wan misliman in pir melûl yanî di nav rewşek ne baş de ne û destên siyonîst û emperyalîstan xurt dikin, med û îşteha wan vedikin. Eger ev rewş wiha dewam bike, em ê xeyala siyonîstan a erzê mewûd û hem jî xeyala welatên emperyalîst ên weka şeytanê mezin Amerîkaya ku hemû alema îslamê wê îşxal bikin, yanî ev xeyalên wan wê bi cîh bên. Serokê welatê xelkê Misliman li ser mijarên herî hindik ên muşterek jî li hev nacivin û nayên cem hevdu. Sebeba vê yekê jî menfeetên neteweyî û lihevkirina stratejîk yanî mezhebperestî, meşrebperestî yan jî îxtilafên di tarîxê de tînin ziman in. Lê dema ku mijar dibe siyonîst û emperyalîst tawîz li pê tawîzan didin wan. Lê mixabin siyonîst û emperyalîst heqaretê li wan bikin jî tenê dimizmizin, kinc û cilê zîlletê li xwe dikin, deng ji wan dernakeve. Heger ev rewşa heqaretê wisa berdewam bike, piraniya xelkê misliman wê neçar bin ku qedera Xezzeyê were serê wan. Ev serokên tirsonek wê yek bi yek ji meqam û kursiyên xwe bibin û têkevin nava sehîfe û rûpelên tarîxê. Lê digel vê yekê jî em ne bêhêvî ne û ji hêviya xwe nabin. Ji bo xewn û xeyalên siyonîst û emperyalîstan pêk neyên em ê bixebitin. Hem jî micadeleyê bidin û em ê vê micadeleya xwe bidomînin. Em di wê baweriyê de ne ku ji bo civaka ku hemû ked û berdêlan dide, Xwedayê Teala gelek deriyên girtî ji wan re vedike û haz û tehma serkeftinê wê bide wan. Xezze mîsal û nimûneya herî muşexes û berbiçav e. Ji xeynî Xezzeyê bi sedan mîsalên ji tarîx û dîrokê hene ku ew jî delîlên vê yên herî eşkere ne. Lê belê belengazên mîna Trump ku dibêje heyat û jiyan ji vê dinyayê îbaret e vê yekê fehm nakin. Her wiha cîhada Xezzeyê ya 15 mehan û zafera berxwedanê bi hemû cîhanê da fehmkirin ku her çiqas lîderên welatên ku xelkê wan misliman in xwe li lalbûn û kerbûn û kortiyê deynin jî Xezze ne cihekî ku Trump kontrol bike ye. Ji xeynî Xweda ti kes nikare derheqê xelkê Xezzeyê û berxwedanê de qerar bidin. Ger di vê maneyê de hewlek berbiçav bavêjin jî em ê hemû bi hev re bibînin û planên wan ên şeytanî pê negire û pûç derkeve. Ev hemle û teşebusa wan wê bibe wesîleya Xezze û Qudsê. Ji ber vê yekê em dibêjin ey Trumpê dîn û meczûb û Netanyahuyê di bin baskê wî de diranê xwe cîq dike. Hûn kîjan planê çêdikin bikin. Bi qewlê ayeta pîroz hûn ê têk biçin û mexlûb bibin û biçin cehennemê.